Temaşevanên hêja niha li cem me Xalîtka Îsmet û Xalê Mûsa hene. Em ê mîkrofonê xwe dirêjî wan bikin ka ew ê ji me re çi bêjin. Merheba ji te re. Merheba serçava. Serçavê te neyêşê tu çawa yî baş î? Baş im hemdê Xwedê hûn çawa in kêf hal? Wala ême jî kêf kêfa me ye spas. Baş e dihê kêf Xwedê bide îşallah. Ê baş em dixwazin tu hinekî behsa xwe bikî ji me re tu bi çi re mijûlî rojê te çawa tê diçin tu xalo li hev dikin yan na? Wala em bi hev dikin çima em bi hev nekin em heta êvarê bi heywana va mijûl dibin îş qirix e em dikin nakin tişkî Nakeve ser tişkî. Çima qirix e? Ê wele qirix e. Wayê em dikin nake tişkî ew nabe. Em heta êvarê di xebatê de ne û îş qirix e. Masa hûn çi xebatê dikin? Welle her sê heywan. Wekî din ka em çi xebat dikin? Çend heb heywanê we hene? Ê welle ez nizam çend heb in. Xalo dihê. Yanî ew qas pir in tu nizanê. Ew e dey heb çêlekê me ne. Dey heb çêlekê me ne, şeş heft heb golkê me ne. Ew in de ka em. Tu tu xalo tenê hûn li wan dimeyzênin? Na wala ez û xalo ye di heb kîsa bê kurî ne, di heb keçik in. Em lê dinêr. Ê meyzandina heywanê çi çi yanî çiqas zehmet e hûn çi dikin ji wan re? Ê wala em tişt didin wan, em binê wan paqij dikin, em dirêjin, ew ji îro pê ve golkeve dimêjînin, heltînin, datînin ew e yanî wekî din tişkî tune. Îro tişt. Hûn dibin çêrê jî wan yan na? Na na golkê sawîlk naçin çêrê, çêlek diçin. Ê ev ê mezin diçin. Hûn bi xwe dibin yan şivan heye yan cî gavan? Bi xwe naçin em wê da dikin û tên gere şivan li ber be. Ya e li ber im ya xalo li ber e ya lawik li ber e. Em wisa li ber nebin naçin. Ê xalo xalo çawa ye xalo? Baş e. Baş e. Wala baş e. Ez nikarim gunehê wî bixistikim. Na ma me gunehê kesî nexistiye xwe ji xwe. Em nikarim gunehê. Lê heke tiştek hebe bêje. Na na hala tiştekî tune ye. Şima ez ram îtirafiya di xwe wî de te bînim. Hemdê Xwedê. Baş e. Ji min re baş e helalê hazir. Ê baş e gelek spas mala te ava. Mala te jî ava be ser çava re. Xalo ji te re jî merheba. Merheba ser çava. Ser çavê te ne jî tu çawa yî? Baş im de îdare dibe. Baş e yan îdare ye? Bala îdare başî ku ye. Çoka min dêşî ye seqet me extiyar im da. Hê yê min dêşe îca tu pey xwe ketiye xalo. Nê Ê Ê îca min dixwazin tu hinekî behsa xwe bike, behsa gundê xwe bike, gundê we gundek çawa ye? Gundê me feqîr e, gundê me ji xwe coh dike û heywan xweyî dike ew e. Ê ka gundekî ku erdê wî hebe ji xwe re cot bike û heywanê wan hebin xwedî bikin çawa feqîr e? Wela feqîr e ka erd îcare dikin. Erd îcare dikin. Erdê kê ne îcare dikin? Ev ê gundiyan e. Ev ê ku malê birine Diyarbekir û mane ez îcare dikim eqê wî dimê kim ji xwe dajo. Erdê te bi xwe tune ye li vir? Ê min heye hindik e. Çend donim e? Wela dora 50 donimî ye. Ma hindik e. Ez nizanim yanî 50 donim hindik e gelek e nizanim de hindik e qey. Hindik e hindik. Tu li gund tenê dimînî tu xaltîkê yan zarok hene li vê derê? Zarok hene. Çend heb zarok in? Pênc heb in. Xwedê emrê wan dirêj. Xwedê tu razî be. Ê wekî dî jiyana gund bi giştî çawa ye? Niha çend mal hene li gund? Dura 60 70 malî hene. Yanî yê ku çûne bajêr ew kengî çûne? Ew 94 de çûne. Ew gava ku şewat çêbûye û Ev gund jî hatiye şewitandin. Eh, na gund neşewitandin, gund ji xwe reviya. Gund reviya û çû dihano em minkî evê feqîr meqîr hatin ketin gund. Em ji xwe heywan xwe dikin. Yanî hûn ji ciyek din hatin ketin gundiyan hûn ji vir bûn ji xwe? Ji vir bûn, ji vir. Em ji vir in. Xelkê li vir in. Nê û em heywan xwe dikin û Hûn jî di 94 de wexta ku gundî giş rabûn hûn jî rabûbûn yan hûn li vir man? Wele ez ra nebûm, min ez şev revan û ez tek ez tek girî hatim. Kes tune bû. Kes jî tune bû ha. Ez tenê bûm û berev berev şû esker hat berev me me bir îşkence kir û û em man berva zêde bû zêde bû. Çi qas dem şûn de dîsa gundî vegeriyan li gund? Gundî sê sal bajêr man û vegeriyan. Tev nadine. Tev nadine ha. Nê? Ê beriya ku gund vala bibe niha te got 50 60 mal heye. Beriya ku gund vala bibe çend mal hebû? Qerebalix bû pir. Qerebalix bû. Dora 100 malî bû. Nê em tev va çûne kirine bajêr û îşê wan baş bû ev ê gunda îşê wan qirxe. Nê heywan xwayî dikin û pa cota dikin ew e. Xalo merheba ji te re. Merheba serçava çawa nî? Ser û çavê te nêşim em baş in gelek spas tu çawa yî? Sax bê Xwedê ji te razî be em jî baş in em jî pas dikin. Xwedê başiyê bide navê te bi xêr? Xeyrî. Apê Xeyrî em em dixwazin tu hinekî behsa xwe bikê hûn çi dikin li vê derê kom bûn ez naxwazim wê hêlê meyzêne me. Em behsa çi bikin? Hema behsa her tiştî bike. Em nikarin cot bikin û. Çima? Motor tune em nikarin cot bikin. Çiya ye pê motor cot nabe û pîçer naçine û û em war ser gaze em ber ber du heb çêleka disekinin û û dewalek gênc mêncê me sebiyê me hebin ji xwe re herin derva bişixulin werin başqe îşê me îşê me çi ye başqe? Em ser çi dişixulin? Em ser feqîriyê ne em ser sidama me we derbas dikin şev û roj. Wala gundê we xweş e serê çiyakî nava çiyakî derdora we şînkayî ye. Ev ne feqîrî ye. Êla çi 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 ji vê hişîniyê tê? Tiştek pê nayê ma. Ne pê çi tê? Çi pê tê? Ha ez ne ji vir im. Ha ez van gundê jorîn im. Ew cihek min nare xuyayê ez wê ma. Ê û dûr ma hûn çi dikin xelqê Mardînê. Wala kêf kêfa me ye. Dewrana me xweş e. La wala em çi bikin? Îca hûn li vê derê kom bûne hûn çi dikin? Av gênca ji Diyarbekir hatiye ji xwe re vê çêlekê disîne dike qewirme. Ez pê ratim. Dike qelî? E dike qelî. Ji bajar hatiye li vê derê çêdike? E e ji ji gundê me ya. We çêlek ji vir sar re bena çêlekê we ser jê kiriye. Kîlo 37 milyon 38 milyon didin pê. Ê çawa çêdibe qelî madem kî we me mijar vekir behsa wê kir hinekî behsa wê bikit çi çawa çêdibe? Behsa çawa çêdibe goşt dibin hûr dikin û davêjin sîtilê û dipêjin û dikin firaqa û rûn dikin ser ev bû qelî. Ez nizanim ji ber ku ez nikarim destê xwe bidim goşt yan jî lê binêrim nizanim çawa jî çêdibe. Ev ê ku dixwin ew zane çê bike. Xelqê Mardînê qey çê nakin. Çêdikin çêdikin ez nizanim. Ji ber ku kêfa min ji goşt re nayê navbera min û goşt nîne. Ya te û bavê te çê nakin. Berê çê dikirin. Ana. Aniha na li Stenbolê ne ma ew çawa qelî çê bikin li wir. Na la çûne Stenbolê qelî çawa bikin. Feqet hema gere qeliya goştê Diyarbekir bixwestana. Wala goştê Stenbolê nayê xwarinê. Eh. Tiştekî Stenbolê nayê xwarin ji xwe. Eynî wisa ne. Dadî were vanê dinê mêzeke xwe. Tam xalo qewet be ji te re. Xwedê ji te razî be. Xaltî merheba ji te re. Ey wele ser çava. Ser çavê te ne ji çawa yî? Baş sax bî Xwedê ji we razî be. Navê te bi xêr? Zeynep. Xaltîka Zeynep. Tu karî hinekî behsa xwe bikê ji me re tu çi dikê bi çi re mijûlî? Çî wele sax bî em xwezî dikin zarokê me îşsiz in yan yardimkî yan tişkî ava me tune em gundê bejî dane. Em dixwazî. Ava gund tune ye? Ava gund kanî ziwa bûye, ew ku sontaşa lê xistiye wî ê me tune. Em jî karim îstîfadekî bibînin, dirûma me tune. Zarokê me hemî îşsiz in, betal in, we Diyarbekir de kirê biha ne. Wala kirê biha ne. Zarê hûr in û yanî em du mal sê mal in û îdare tune. Em xwazî dikin bê gund. Îdare nabe. Niha tu ne li gundî? Ez li gundî de heywan em nikarin xwedî kim, nikarin tewle çêkin, em nikarin heywana bistînin. La ji vê awê ya. Zarok li li cem te nîn li gund ne wisa li bajêr in? Bajêr in, hebkî ezeb e ber min e, di hebî zewicandî ne. Her yekî mala xwe ye, îdare nabe divê em ji xwe re herin gund, îdare heywan tune, pere tune, av tune av. En son av tune. Ha. Ê bi sondajê av te got derxistine ne wisa gundî ye? Got ji xwe re derxistine av dikevin vê meha paşîn ziwa dibin. Sondaj jî ziwa dibin. Sondaj jî ziwa dibin yan baxçe av didin yan heywa av didin ziwa dibin. Ê me tune kanî ziwa bûye yanî ji ber vê. Ê niha li gund mesela mînak ez bêjim cîranê we sondaj lê xistine û av derxistine û alîkariyê hevdu nakin cîran. Heyna de ji bo xwarinê dida me. Em xwezî dikin heywana nikare de ka dikare na. Nikare. Nizanim ez dipirsim. Herê ha. Yanî xwarinmarinê dida de de vê xwarinê nabe yanî ava şevekê zî nayê dewlet ji me re nayînin hûn ser çava ra. Çima serçavê te neşî çima ava şevekê tune ye yanî we serî lê daye? Welê daye çend cara mirecet kiriye naniye. Ji bo çi mesele ewka wan çi ye gerekçe wan çi ye? Hûn xelqê kê derê ne? Ez? Xelqa Mêrdînê me. Ser çava. Ser û çav neyêşî. Ha nizanim wele çi zanim naynin ha. Naynin û wele em zî ortê de ne em xwezî dikin yanî tişkî destê zarokê me kevin û wele wa. Em jî hêvî dikin ku rojekê berî rojekê ev pirsgirêkê malbata we û zarokê we çareser bibin û baş bibin. Em jî xwedî malbatan in ya. Temaşevanên hêja em sohbeta xwe bi dayika Samiya re berdewam dikin. Merheba ji te re. Ser çava. Ser û çavê te nav gulan bê tu çawa yî? Baş im Xwedê ji te razî be. Zarokê te hene? Wala zarokê min nîne. Xwedê ji te razî be înşallah remel dê bavê te be. Yê te jî gelek spas. Ka tu çawa yî? Tu çi dikê? Te emrê xwe çawa derbas kir? Yar in dewa em binê xanî de ne. Wala zarokê me jî hene hemrê Xwedê em nabêjin. Çok şikir hemdê Xwedê be. Çend zarokê te hene? Ala zarokê min de du hev sê hev hene. Çend? Min got du hev sê hev hene. Qîzkê min tune du hev sê hev lawik in. Ew li cem te ne yan li bajêr? Li Diyarbekir. Tu xalo tenê li vir dimînin? Wala ez wî tenê ne li vir. Ê çawa? Jiyan zehmet e yan kêfa we li cî ye? Be hemdê Xwedê de ka kêfa me li cî nebe ka em ê çi bikin, bên çi? Ê hûn roja xwe çawa derbas dikin? Derda nebînin bira ew rehet min ji xwe re de em ê derdê xwe bikişînin a. Na Xwedê derda nîşanî we nede. Amîn Xwedê ji we razî be. De îca îca rojê te û xalo çawa derbas dibin bi hev dû re hûn li hev dikin? Na wele em li hev naxin em ji hev re baş in. Na na min got hûn li hev dikin yanî navbera we baş e. E navbera me baş e wele em baş baş in baş. E baş e hûn. Hêna extiyar bûne îca hêna min li hev xin. Na na min negot ma hûn li hev dixin min got ma hûn li hev dikin. E min li hev dike. Li hev naxin çima hûn ê li hev xin ma? Herê ha. Ji xwe dil dil dixwaze ku hûn ji hev re baş bin, ji hev re bi hurmet bin. Herê herê zarokê me jî hene hemdê Xwedê me xweyî dikin dewayê heta ana baş bûye. Çok. Ê baş e baş e. Ê çawa kar û barê gund ji we re giran tê yan na? Em kar nakin em nikarin kar bikin qurban. Em extiyar in em nikarin kar bikin wele. E wele em nikarin. Tên her tiştê me din ciyê xwe û diçin wele em nikarin kar bikin. Ew qas. Hûn jî qet diçin bajêr û tên yan na? E wele em diçin mala zarokê xwe tên. Ê baş e yadê gelek spas mala te ava. Xwedê ji te razî be remel dê bavê te be Xwedê zarokê Xwedê birayê te bihêle înşela. Xwişkê min jî ne tenê bira. Hene ser çavê min re haydî. Xaltî merheba ji te re. Merheba ser çava la. Ser çavê te ne ji navê te bi xêr? Navê min Fatma. Dayika Fatma, kam dixwazin tu hinekî behsa xwe bike ji me re, devê tûrikê xwe veke ji me re, çi tê de hebe parve bike. Vê min çi qurban ez ka vê. Ma tê de çi hebe? Wala tişkî ji te ya tune ye hemdê Xwedê vira can sax be vinya dinya rehet be ometa Mihemed te vî hevî ka em ê çi bikin la ade wala xandiyê xatî qir bike xatî te de vere diyarî binêre. Tu li vê derê dimînî? Ê ka çi bike xatî. Tu tenê yî yan kes heye li cem te? Tenê me. Tenê tenê. Ez û viya tenê ne. Tu xalo ne? Ê. Hê kam çi bikin. Zarok marok tune li derdora we? Hevkî kurê min e hevkî qîza min e her du ji xwe cêne mala xwe de. Li gund in yan li bajêr in? Hevkî li dûr e û hevkî ji li vir e. Di gund de ye. Hê kam çawa bikin. Xatî bêje çê dinê. Wala hema tu bixwazî çi bêjî ji me re bêje xalo navbera te û xalo çawa ye? Baş e baş e kaya xalo vêne bêje çê ye qey li min bixe. Na na ji xwe bilal te nexewî. Xalo ka were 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 tu jî were. Xatî xwe bike binî wala. Ê ma zarok çima alîkariyê te nakin şerxanî ki çênakin? Bi zarê xwe xwe kin. Bi zarê xwe xwe kin de dinyayê dikin nakin bi zarê kulfet e bi zarê xwe têr bikin. Deviya cot e, deviya mazot e, deviya filan e, deviya bêvan e, mesref giran bûye law. Torbekê şekir bûye çiqa? Wala haya min jê nî lê pir buha bûye dizanim. Te nekarin 200 milyon, 210 milyon. Haydî ka viya zilm nine çi ye? Zilmeke gelekî mezin e. Zilmeke gelekî mezin e bêguman. Hayd êkan vê çixatî vê çila haydê. Îca li li gund hûn çandiniyê dikin yan jî hûn erd diçênin çandiniyê falan. Cot mot dikin wekî em çi bikin law. Tişkî ji. Erdê we yê cotkirinê pir heye? Na wela erdê me yê cotinê pir tune ne yan û em şayê milat milatê ji xwe ji bona ka maye em dajon wekî ne erd merdê me. Heywanê we? Wela heywanê me tişkî tune ye. Heywanê me tune ne. Ji heywan heywanê me tune em ji xwe. Ê hûn debara xwe bi çi dikin naxwe? Vîçer. Vîçer tê vîçer. Na na. Te got heywanê me tune ye. Te got erdê me yê çandinê jî tune ye. Erdê me jî pir tune ne wala. De ka em ji xwe îdara me dibe hemdê Xwedê. Kam çawa bikira? Ê baş e baş e. Mala te ava? Mala te jî ava. Merheba ji we re. Merhaba, merhaba, serçava. Serçavê we neyê şê ka zor im navbera we her duka. Ha ha. Tu çawa yî baş î? Baş e, xêr û xweşî hate, hûn çawa in baş. Nav xweşiyê de bê gelek spas em baş in wele hema em başiya we dixwazin. De îşala la başî bi destê Xwedê ye de kam çawa bikin em êdî yaşlî ne wele em extiyar in. Wele tu hê ciwan î ca xwe neke xwe xwe neke ber ewka pîrîtiyê. Navê te bi xêr? Navê min Şahîde. Dayika Şahîdê, ka hinekî behsa xwe bike, tu çi dike bi çi re mijûlî? Çi dikin demê din wala em çi dikin em hatine gund û dibê qoloro heye em ê di newêran Diyarbekir. Çi heye? Qoloro heye qoloro. Korona. Korona ye. Îca hela bûkê divê neyên divê wala wayê kolon heye milet tev nexweş e. Erê wala kolona dinya giş xistiye bin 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 talûka xwe. Em got destê Xwedê ye Xwedê em ji ber emrê Xwedê ku Hûn ji ku hatin? Em Diyarbekir hatin. Hûn li wê derê dirûnin? Em li vir rûdiniştin em çûn Diyarbekir mala me li wê jê ye li vir jê ye. Mîsal li vir mala me ye kevne berê ye. Îja ena li wê lo. Xweş e malek wisa otantîk xweş malek berê. Ê wala li vir jî mala me heye û li wê jê ye. Em getên li vir ji xwe zebze mebze me ajotiye. Me firingî miringî danîne wala firingî hebûn tişt hebûn me îsal lezzet ki jê dî. Ox kêf kêfa we. Ê wala law kêf kêf bû xweş bû. Îja ena em dem herin Diyarbekir îja dibê êş e nexweşî. Walla biya min neçin bi rastî jî êş gelekî zêde bûye li wê derê. Emrê Xwedê ser sera ser çava qurban. Ser û çavê te nav gula be. Hûn sax bin law de bila Xwedê me bira gênc sax bin demê din extiyar in bira qem bimirin. Na bila tiştek bo jî neyê. Hûn jî hê ciwan in, hûn jî li ser serê ciwanê xwe ne hîn. Ser çavê me ser serê me de hûn hatine hûn ser. Gelek spas mala te ava xalo ji ser jî merheba. Ser çavê min, ser serê. Ser çavê te ne şit çawa yî? Baş im Xwedê ji te razî be. Navê te çi ye xalo? Bele Mihemed Latîf. Xalê Mihemed Latîf. Ka te çi ji me re bibêje gelo? Ka ez ê bibêjim çi? Hema tu çi bixwaze bêj. Çê tu zanin her tişt. Na mesela ez li vî gundî çi heye, çi nîne û çi dikim, çi re mijûl ez nizanim. Behsa wê bike ji min re. Îşê heywan meywana xwe dike ê me em ji xwe awa rûniştan dîne. Ê me îş tine. Ê çi xweş ku wisa biqede wala kêf kêfa we ye. Wala em rûniştan dîne. Başka tişkî tine. Ev çend sal e ku tu di navbera vir û bajêr de diçê û tê wilo? Ez heft sal wê derê mam. Piştî heft sala ê din ez çûm û hatim. Çû hatî. Ê baş e. Mesela tu li vê derê tu li vê derê çû çêbûye û mezin bûye ne? Erê. Ê niha ew ferqa di navbera jiyana gund û bajêr de çi ye gelo? Walla li vir xweş e bîne Diyarbekir. Li vir xweş e bîne şeher. Li vir dera pir xweş e bîne şeher. Xalê Mihemed, îca em dixwazin tu hinekî behsa gundê xwe bike ji me re, gundê we, taybetmendiyê wê çi ne, ne çi ne? Walla gundê me her kes kî şa biriye îşê xwe dibe û serê sibê radibe biçe ber dewarê xwe û ber pazê xwe û rezê xwe û îşê xwe dike a ev e gundê me yê çi be. Baxçeyê xwe diçine û evan tişt dike ew e ba çi bike başqa wekînê greva wan ev e. Ji xwe li gund jiyana gund hema bêje wek hev e. Ya din ez dixwazim bêjim bipirsim ku yanî dîroka gund çiqas kevn e? Ya dîroka gund herhalde hezar sal heye. E, gundê me gundê keml e. Gundê mesela Ermeniya be, mesela Ecem têda biye, Filistîn têda biye. Yani her çeşîd mexluqat vir de yaşamış biye. Çimkî bîrê me bîrê kem bûne mesela berê anat giş sontaj montaj aliyasine berderya giş kirine avî mavî mane. E. Berê gundê me gundekî kem ne yani bajarekî gem be. Niha we got berê Ermenî jî li vir mane û gelek. Çimkî hewşa me û Ermeniya yek bû. Avira ez giştimê kê mesela ez gede bûm hewşa me wan yek bû derê me wan yek bû mesela em bi hev re jiyana me bi hev re dikir. Yanî te bîra te ne wisa? A nay bîra min nay bîra min yani derê wan mesela bavê min behs dikir ya min nedî yani der berê me wan mesela wan derê qanatê mezin hebûn Wana van tişta mesela me dîn. Feqet yalnız me wan me nedîn. Bavê me behs dikir. Mesela bavra yaş mesela me cîrantiyê dikir, me hevaltiyê dikir, gundîtiyê dikir. Evan tişt mişta hebûne berê de. Ê kengî Ermenî bi temamî ji vê derê derketine? Ê wala ez wî tiştê nizanim çimkî derketine nizanim. Tehsîla me jî tine mesela me jî nexwendiye. Yan nizam kîjan tarîxe derketine. Arakî de ji va derketine çûne nizam wêna terk kirine mesela. Ev memleket tev bajarê Ermeniya bûye ji va heta Entaxê û ez ji te re bêjim vî memleketê tev Ermenî bûne têda wê çaxê bisilman kêm bûne. De êja paşê vê dawî de bûne bisilman mesela. Van tişta ku mesela tarîxê bavê me digotin. Evan tişta em zanin wekî tiştê ku em zanin ev e. Ê mal gund niha bi temamî çend mal hene li vir? Wala na 60 mal heye di gunda herhalde. 60 mal di gunda hene mesela. Em jî mesela çûne bajara 40 sal e mesela li bajara me. Îsal geçici ara hatin vira me xanî çê kiribû ji xwe me berê çê kiribû. Û vê nexweşînê ku ewa çêbû vê nexweşînanê çêbû me de ji nexweşînê em neçûn em li vir man. Sê meya ez neçûm mesela min kar biçûna miaşa bisenda mesela emeklî bû min kar biçûm miaşa bisenda. Amsal li dera mam o navî baxçe maxçe da meşhura. Îş mişê baxçe dikir ew. Ê ma wilo ne xweştir e mesela ji bajêr jiyana vê dirê ji bo we ji bajêr ne xweştir e. Bajêr xweştir e vira te'b gedê me hene ezep in mesela îca kawana jî li derê bajar da bêxwedî mînin nabin a ji ber wî wisa nebûne ji me re yaşliya re vira çêtir e mîna Ewkê Diyarbekir. He. Ê baş e xalo mala te ava spas dikim. Mala we jî ava rehma Xwedê li dê û bavê we be hûn jî gelek bi xêr hatine serçavar hatine emanetê Xwedê. Temaşevanên hêja niha jî hevalek jin li cem me ye, dikandara vî gundî hevala Netîce. Em ê mîkrofonê xwe dirêj bikin ka wê di derbarê kar û barê xwe de çi ji me re bibêje. Merheba ji te re. Merheba. Qewet bê. Wala Xwedê ji te razî be. Tu çawan î baş? Ez gelek baş im, spas hûn çawan e? Wala baş çok şikir. Ê ka vî em dixwazin tu hinekî behsa karê xwe û barê xwe bike ji me re. Barê xwe anê li malê dinêrim, sabiya dinêrim, li dikanê dinêrim. Gireva me ew e. Pişta vir mala te yê ne wisa? Ê. Û hêla pêşî dikan e. Ê. Ca hem li malê hem jî li dikanê dinêrî. Eynî wisa ye. Ne zehmet e ewqas? Walla zehmet ve deka meriv neşixul ez bê xebat nave. Geçim zor e vî zemanê. Zilamê malê çi dike? Walla ew jî mişteriya divewtîne. Ser sibê diçe Licê êvarê tê. Li ser dolmîşê ye? Ê. Mişteriya divewtîne. Te dî ew neçe wê derê xwe de ber dikanê bi min tenê hanê bi dikanê tenê geçima me nave. Hem dikan hem ew em pê geçima xwe dikin. Yanê geçim ena zor e wayê tu zanî. Erê wala zor e zor e. Ê ka li gund li gund de çawa ye kar û barê dikanê li gund baş dibe? Normal e yanê. Havînê daha îş xweş dibû ena pir îş nave yanê hema. Havînê gund qerebalix dibe qey? He. Te dî milet ser rê de tê diçe û diçin pîknîka tên tey bî wextê bîçera heye yanê wê çaxê kar pir dive hanê îşê me jî îdare dive yanê normal e hema ena bîna wê çaxê nine. Ê baş e xweş e dikaneke we ye li gor gundekî têra xwe mezin e û tişt tê de hene. He wela her tişt heye. Her tişt heye zexîre heye yanê tu çi bibêjî heye xwişka min ê. Ê pir baş e zarokê te çend in? Va yek hatiye xwe betekê te ve daliqandiye. Sê hev in. Xwedê emrê wan dirêj bike. Xwedê û pêxember ji te razî be. Merheba. Merheba serçava heval min xêr hati. Nav xêrê de be gelek spas. Navê te bi xêr? Navê min Sebrî. Ê kekê Sebrî em dixwazin tu hinekî behsa karê xwe bike ji me re. Karê me ew serê sibê radibin siwarê erebeyê xwe dibin gundê me gundê derûdorê me em însan e mesela yolcî ye. Em dibin navçeyê, ji navçeyê jî piştî nîvroyê em tînin. Hinek hevalên me hene başqe û servîsê dikin mesela. Em servîsê oqilê ez nakim. Karê min. Tu tenê li nava gunda, di navbera gunda û bajêr de diçê û tê? Navbera gunda û navçeyê, ne bajêr. Em naçin bajarê mezin. Em li vê derê yanê diçin navçeyê tê yanê. Yolcuya dibin işte mesela êmê wan, arvanê wan, lazimatiya wan çi hebe em pê Dibin tîne ew e îşte. Li vê derê jî dikanê min e îşte. Hevala min mêze dike. Ê tu çend gundê derdorê digerê? Ê aşağı yanî xwarê heft heşt gund vir de wê de heye. Anê tevî ciyê yê leşmalanî mesela hindik hene ê zaf hene mesela kîja zêde hene yanî zêdetir. Tu her roj her roj diçê va gunda ziyaret dikê ne wisa? Ez yaklaşık Hemen hemen her roj diçim de mesela paşiya heftê du rojê paşiya heftê ez li vê derê me li ber dikanê be naçim. Bêhna xwe ve didê. Na bêhna xwe ve nadim ez dikevim ber bêhna malî xwe mesela malî me li vê derê ew jî mesela îşê malê karê malê hene ew jî wana wê çaxê tam bijîtîne ez gava ne li vê derê me ew nikarê gorevê xwe Malê yanê bicî bîne. Ew kar marê kar barê malê tenê goreva jinê ye qey. Ne ne yê. Divê divê tu alîkarî dûr de jî bikê. Ê ji bo zehmetî ye. Ez jî serê sibê çi mesele heta êvarê tê manê ez ê dişixulim. Ez boş naçim nagerim. Jiyan jî ortaxî ye mesela. Jiyan gok hev be gerek. Em jî dibêm gerek wisa be. Ez jî li vê derê mucadelekî dike ez jî mucadele dikim. Ji bo çi em dikin? Ji bo zarê xwe mesela ji bo Ji bo nê pêşeroja zarokê xwe em vê karê em gere destê xwe bidin hev. Ê mesela wadê ku îşê min. Tine be, ez karê min li wê tine be, zû vegerim, ez têm li vê dîsa ez dikevim ber bêhna wê, ew jî xal îşê xwe dike yanî. Îcar wextê hefta sonê jî got ez nerim mesela êzinge, hejike vesayre yanî dîsa lazmatî çêbe, mesela ez darim heval dim tînim, gavek ez ew nebe ew îşe başqe Îşê me tune be li derve. Mecbûr hefta sonî ez li vê derê li malê aliyê wî dikim. Ew jî îşê xwe dike. Yani bi bi hev re em mücadele dikin. Yani em ê başka em çer bikin. Ê baş e, mala we ava û qewet be ji we re. Çava re hatin. Em gelek spas dikin ji we re. Spas maliya we. Roj baş.